Bere Kurd di Parlamentoya Sûrî di 110 kes in ê ku tê de beşdar bibin. Her wiha em bêjin bere ne 40 sedî, bere bere 45 sedî bin. Ji sedî heger em bêjin rêjeya Kurda tê de gelo dikarin qebûl bikin mafê Kurda ya ne bikin. Em bi pirs pirs timî di mêjiyê me de di qebûlkirina terefê beramberî wênakê de dikarin qebûl bikin ya em bibêjin ne 40 berlemanî bere 60 berlemanî bin. Dikarîbûn ev 60 berlemanî yanakê ji 210 kesa karîbûn bandora xwe li wa bikin? Gelo bêguman na. Lê çi tê kirin? Tê kirin em dikarîbin em dikarîbin pêşerojê de me destpêkê de piştî rûxandina rejîma rejîma Beşar Esed ya ku çû em ketin qonax gedî de qonaxa ku em dikarîbin Kurd xwe bidin ser hevdu em karîbin karê siyasî bikin. Ew karê siyasî ne tenê ser asta Sûrî tevî heye ne ne winake. Em karin karê me her wiha jî em di pirsgirêkên mezin li cem me hene li di beramberî me Kurda hene meselê me herêmî ne em dizanin ya di duwa meselê navdewletî ne. Em dikarîbin wek Kurd em karîbin bi kêşeya Kurd bi doza gelê Kurd em karîbin bidin qebûlkirin li kesên dewletên peywendîdar ê ku xwedî beryar dikarin beryarê bistînin. Em dizanin îro beryar ne di destê desthilatdariya rêveberiya Sûrî de ya hikûmeta Katane de ye. Yani ne ne ew bi xwe beryarê dide wê nekarî bi beryarê bide. Bêguman tiştê ku dibin yanî ew wek em dikarin bêjin ew tewafiqek dewelî tê kirin, ew tewafiqa dewelî li ser me ferd dibe yanî tê ferzkirin jî ser Kurdan jî ferd dibe û her wiha jî ser ser hikûmeta veguhêz jî. Ew bi xwe ev berlemanê bi parlamentoya Sûrî jî du sal û nîv in, du sal û nîv in ew du sal û nîv nake bêguman wê nikarîbin ev kesê ku here jî bere 20 kursiyê dî jî bane wê nikarîbin tiştekî bikin.